Silav şev baş hevanno. İşev dolaşan me de du mivanê me hene Ahmed Pelda Ronê Riha. Em ê axaftina dawî ya Rêzdar Murad Karaylan şîrove bikin ka çi dibêje naveroka axaftina wî de xelî ku mirov dikare derxe pêş li ser bisekine çewa bandor li vê pêvajoyê dike em ê ser nîqaş bikin. Ahmed Pelda merheba bixêr hatî. Merhaba, sağ olasın. Ronî Riha merheba bixêr hatî. Tamam. Ronî jî niha xwe amade diketê. Em tamam ez bar dikim hat. Tamam. Ronî dengê te tê. Silav jwaran silav. Gerek baş e silav ji te re jî û her du jî bixêr hatin. Hevanno îro em şîrove dikin axaftina Murad Karaylan jî guder kir. Xelî ku derdikevin pêş çi ye? Çawa dikare bandor li pêvajoyê bike? Gelo Partiya Karkerên Kurdistanê wê çeka dayne da neyne. Eger dayne li gorî kîjan şertan wê datîne em te guder dikin Ahmed Pelda keremke. Bi rastî evaya şokek pêkanî ji bo gelek kesan wisa dibêjim. Canan ha taybetiyek heye em bêjin gawak PKK naaxive yan jî Öcalan dengê xwe neke. Wê wextê medya, dewlet, dîsem bêjin hin kesên cuda cuda serkeşiya tişta dikin meseleya xwe ra gorî xwe dimeşînin. Pêvajoyê diyar dikin, pirsa dibêjin û biryara didin. Anha em bêjin dewleta Tirkiye digoyî çi kongre, çi Öcalan elî gazî kiriye ev bes e, bila silaha berdin, bila bên teslîm bibin û em bêjin silaha ji nedin ciyekê dinê tenê bidin me. Lê ne rêyek, ne dirbek, ne tiştek jî eşkere nakin. Dîsa em bêjin di medyaya civakî de yan jî derdorê siyasî ê Kurd gotin PKK xelas biye, têk çûye, êdî îradeya xwe da kiriye. Ev atmosferek hebû. Di vê atmosferê de ji gava ku midaxile nekin. Wê wextê bi rastî jî êdî tevliheviyek çêdike tu nikarina meselê derkevî. Îro Birêz Karaylan rastiya heyî dîsa rûyê çavê man hemûyan xist. Yani dewleta Tirk dibêje wisa ne tiştekî hêsa ye. Ev xwe xeyala xwe bidin aliyekî rastiya re rûbirû bibin. Ew kesên ku PKK re dibêjin tu nebû, têk çû, malxerab bû, wan re dibêje hedê xwe bizanibin. Rewşa me ev e, em dikarin şer be şer, em dikarin aştî aştî. û sa meseleya çekberdanê yan jî silahberdanê yan jî teslîmbûnê falan nîne. Pêvajoyeka guherînê, pêvajoyeka siyasî ye. Aliyê vê henin û di vê çarçoveyê de gerek em bi niqaşan bikin. Bêne sermasê han rê ji bo vê jî şert û mercê pêşîn henin. Gereka bêjin Birêz Öcalan riya wî siyasî bê vekirin. Em xwe rast be rast pê re têkildar bin. PKK bi Öcalan re têkildar be rast be rast. Fikrê xwe bibêje, pêşniyarê xwe bibêje, projeya xwe bibêje, rewşa xwe heyî bêje. Ji ber ku dewleta Tirk dibe ku gelek tişta manipüle dike. Yan jî hin tiştê beşerî henin di navbera serokê wî û rêxistina wî de em bê niqaş kirin. Dîsa Birêz Öcalan jî gereka projeya xwe hemû izah bike. Yani armanca wî çi ye? Meseleyê yê ku ji ku bigîne ku ew hin rexnê wî hebûn. Digot em bêjin pêvajoyê de xwe dibare dike. Mesela em bêjin ya Sovyetê heyanî niha êdî merheleyek qediye gerek o merheleya nû em dest pê bikin. Ev tê fehm kirin ama nexşereya nû ya Öcalan yê çawa bibe. Bo vêya gereka bawayekî hûrbinî hevalbendê xwe re bêya niqaş bike. Gorî vêya jî ê guherînê çawa pêk bînin. Mesela kê çi qasî silah berde, herêmên ku niha ji bo wê derê Daeş tûjin neke, hêzên cuda tûjin nekin, dewleta Tirkiye pêşxoya derê tûjin neke, ewlehiya wê derê, ewlehiya civata gelê Kurd bimîne. û dîsa em bêjin hêra siyasî dewleta Tirk gereka hin gavan babêje, ewlehiyê bide. û yani emana nayêşin em ê xwe tune bikin, xwe îflas bikin, xwe teslîmî we bikin, tiştekî wisa tune ye. Em pêvajoyek dest pê kirin, çeka didin aliyekî, bawayekî sivîl. û yekî din jî tiştekî din jî heye, vê derê PKK tenê çek bernade. Devleta Tirk jî gereka çek berde. Ez vêya dibêjim. Nihanek dibêjin ya devleta û silahê wê. Erê rast e. Bira devlet leşkeriya Türkiye niha gorî PKK, şerê PKK organizasyonek pê kiriye, pêkaniye. Hin sazî û dezgeha bakine. Gerek emanan bişte fesih bike. Ve gerre orduya normal. Orduya ku devletê hemberî êrişên devletê din de parêze. Büyû avayî. Ama devleta Tirk
تیمی تایبت استخبارات ویا جی تماویا ام بیشن اردی مالاتی آمده دیسان بیشن اف چکین هوایی همو گوری شهر پکی که ارگانیزه کردن گرگت اوانجی بین لاف کردن اوانجی بین بتال کردن و وقتی تو بزن که ایدی دولت ترکی جهیرا چکداری به پیواجوی ده سکنانده آنها کوبانی بله ایریش کردن ام بیشن گلی سیویل قتل کردن دیسا برافروان یه سیرها ایریش کردن و گریلا داخست و در شرط دوام بکن و در روش که هادم نه دکاری درد چکان بردن نه دکاری سیاست که سیویل بردام بکن هلا بریز اوجان رجیم بشن هفتستان پکنی ابنه ممکنه و بری بیا بریز جمع باید ام بشن پرنسیبی بیا دیار کردن ایروج راست باوی که اشکره مراد قرایلان ابایا دست نشان کرد و وقتی اشکره بکو هاتیه هفدیتنیش پیکاتنامو ساعتیه سوزداین گرک دولتین گامان باشه که bahçeli بود برای bir meclisi de bağlı ama meclisi için lazım باوی کدیم اما گرک ابایا رکستون اپرا افکس رابونی PKK اری یک فصل بگه هیلا چکتاری فصل بگه سال 2000 فصل کرد bu kade bu nizam çe egoherna çevike guru şart merci naha çevike ama ev tevker xo betar nake xo iflas nake xo naqedine tani ve guherine ki bektine diğer rüya bebeke eğer rüya bebene ki vakti biraz karayılan seviyer veje şer bixazın heri amada kariyeme şerhi evin evci nişanda qara füzeye kir qara daxistina embejin FCA İHA'ya kir qara embejin tekniki nû kir qara yapay zeka kir yani qarawe kir rüyaji edi bu kartinin disa hela navne tüvi vaji gelek tekigi wan ebere xurtir henin de dengeyan da xudan rolekin rojlata navi qaraveya kir و her vahem tane van iş gotrevi jeravi vajna bin yani pratik bir yer nişandı çava kişinin pratik bir yer nişandı embejin Nevruz zarojrat Kurdistani ve salin hazar nesil nod yeki düdda embejin Şırnak Cizire ve van Seraldani sali despekte sali nodi nahar rojrat Kurdistani despekte peşenge ve yeki de afış kurada disa embejin gele Kurd Bakurji her vahar rojavay Kurdistan jî rojava gori sali beri peştatire û xurtire û divê çerçeveyê da yani hewcedariya PKK Öcalan dev çeka berdanî ne dikare şercî devam bike dikare gelek tiştê devam bike û barê tişkê hê girantir bike ha mesele vê derî tabii avaya mesele ke devkiye wekî rayadanên PKK jî gotin Birêz Öcalan jî Cemîl Bayar jî Duran Kalkan jî Murat Karayılan jî hemû tînin ziman dibêjin berê devleta Tirkiyeyê nikare me tek bibe li em jî nikarin devleta Tirkiyeyê tek bibin ji axa xwe derxînin ha wê wextê ne hewceyê de riya çek riya siyasî riya müzakereyan û pêvajoya karin dest pê bikin ama da yatkın mesele evet. Rêz û hurmet nîşanê milletê Kurd nade dewleta Tirk biçûk dibîne. Ronî Riha ji nava axaftina Murad Karayılan hevokên ku te binê wan xêz kirine tu dixwazî derxî pêş çine keremke. سلاوی و هر داشت کم بری موارد نزدیکی شبیه می‌ویرو گرین به امنیکی اخافتنا بریز مراد قرایلان فرمانداری گلی کردیه نتوی ام باق دبیچه شروع بکویش بای من گرین به اخافتنا بریز احمد پلاجی من دیگو داری کر کامنیکی اکتری چیک بکن دبیچه امنیکی ام هر کس هفته مهر نکن از یعنی نهایی رو تشتی کم تثبیت بکشه لحولی بانگوازیا بریز و جلان هیه تکستک بانگوازیا کلوله هیه مجار حمیل سروی تکستی و دبیچه بانگوازیا بریزو جلانه د بانگوازیا بریزو جلان دا چات یه نفساندن و چوا بانگ دبیچه تفکر اخوا کریه دیاره یعنی دولت نگوتی برای دولت جی چکا برده لولا ایران هم نکرد ببیجن حوجی دولت جی چکا برده دولت چکا برناده یا تا ام بک نقاش ایجابی دبیچه نقاش ذاتن دقده دولت دبیچه چکا برنادم از شرع خود دوام بکم از تبکوجم تیوره تسلیم ببه ev devleti daya peş geli Kürt Brez Öcalanjî dixwaze bi hawakî bi devletê ra tiştê em vê şirova min e em dibînin yani bi devletê ra dixwaze bilîze devletê aniye ser masê û bi hawakî bang li gelê xwe li tevgera xwe kiriye lê tekst li holê ye tiştê îro ji boî min pîvan ew bangewaziya Brez Öcalan e û heman demê jî tekstê yanî ji hevalê xwe ra şandine
ام زانن که راجی رونی بجی بدری افراز مشتره هەیە gelek şîrovegirên siyasî divê qenaetê dane ku teksta ku ji îmraliyê hatiye ne hevokên Rêzdar Öcalan in. Yani Rêzdar Öcalan ji bo xatirê vê pêvajoyê rengê dewleta Tirkiye di wê tekstê de bi cih kiriye. Ama vaya hemî formalîte ne. Ya esasî xwestiye bi şakirina dilê dewleta Tirkiye xwe bigîne bi şiklekî xwe bigîne hevalê xwe. مامۆستا ez vê qeyê em katinin demek wisa hewcê em herkes gorê xwe şîrove nekir boy me esasek heye esas ew teksta li olê ye û heman demê jî li çayên Kurdistanê tevgera azadiyê tekst ji gelê xwe yê Ewropa îşaniye di wê tekstê de jî em dibîne dibêje çi dibêje ne bi gotinî ne sozdayîn û ne jî tekstekeke bi hewakî dibê çi şert û merc bê şert û merc pêvajoyê wisa wê bimeşe bi wextê ra her du alî wê hevdû xwedî bikin ez vê gotinê dibijêr û dibêjim ev jî qebûl dike yanî tevgera azadiya gelê Kurd vê jî qebûl dike li holê ne soz heye li holê ne nifîskî ne bi devikî tiştek nîne di vê pêvajoyê her du yanî bi Rêz Öcalan û dewlet wê bi demê ra hevdû xwedî bikin ev tiştekî em binêwî zelal bikin ha îjarê ez wexta werim axaftina bi rêz fermandarê gelê Kurd bi rêz Murat Karaylan ev girîng bû ji axaftina bi rêz Cemîl Bayik Duran Kalkan û Mustafa Karasu û her wiha hêlîn Ümit cudatir bû çawa cudatir bû Duran Kalkan heye xwe îfade nekiriye piştî wê nifîskî dibêjim ewa duzgir polîtîka da dibêjim ez wê dibêjim yanî ew jî ji bo min hinekî dibe çe pîvane ev hinekî cuda bû çawa cuda bû yekemîn yanî ev tiştanî ziman bila herkes zanibe da ku şervanên me hevalê me fermandarê me yê hîn me îkna nekirine henin li vê derê li ceme fermandar şervan hevalê me ê îkna nebûnin henin ev ez dibê qey gelek girîng e çima ji bo çi girîng e yanî zaten sedî heştî gelê Kurd îkna nebûye em her roj malbat me ra derdo me ra kevin têkiliyê dibê çi peyamiştara jî herotin niha anha di şîrovê xwe binêre çi qas peyamiştara were ji sedî heştê gelê Kurd bi şik û guman e û ez dibêjim qey hewceye mirov bi şik û guman be yana mirov dibe berxê berkêrê Ronî gotina xweşbîrî ke hevan li ser axaftina Ronî Ruha ji kerema xwe re hûn jî fikrê xwe bibêjin ez fikrê we li ser ekranê bidim nivîsandin ev tiştê ez dibêjim jî ev tiştê ez dibêjim jî ne şîrova min e ez dixwazim hinek tişt tespît bikim şîrova min dilxwaziya min çi ye ez ê wê pê re bînim ziman ama hewceye em berê recetê bixwînin dema tu dihere doktor nexweşiya te gerek ew nexweşî berê tespît bibe li gorê wê derman tê nivîsandin niha tiştê li holê heye welhasil yanî bi rêz Murat Karaylan dibêje li ceme li çiyayên Kurdistanê yêva çel sale lê şer dibe hevalên me leşkerên me şervanên me fermandarê me yê îkna nebûne henin heylan wexta ev wisa be bavê min birê min çavê min wexta kesekî gumana xwe bibêje tiştekî rexne bikin êrîş mekinê berde êrîşî niha li ser Twitterê li ser dirabine re yanî êrîşekek heye kesek newêre bibêje yaw eceba yaw gumana min heye ev tiştekî şaş e hewceye binêvê em zelal bikin û ala ji bo min ev gelek girîng e adi jî dibêje bêguman ez ji kesî ra bangawaziyê li kesî nakim ji kesî ra nabêjim çeka berdin vê binêvî zelal dike dibê çi bêguman dibêje ez wisa nakim ez vê dirê de em îtirazekê dibîne yanî wexta ez viya şîrove nevana em îtirazekê dibînin çunkî berê jî gotibû û jê sewal dibe dibêje bêguman ez vê bangawaziyê nakim ji kesî ra nabêjim ez çeka deyînim adin dibêje va bangawazî ya li Öcalan hat kirin ji hêla dewlet Bahçelî de hat kirin tam gotinê wîna belkî ez nînim ziman yanî got bira bi rêz Öcalan were parlamenta Tirkiye nizanim çîka dem partiyê biaxe ve bangawaziyê li PKK bike PKK xwe biqedîne û bira
اگر حوجه بجی جما فهیویه امید به چه برا آزاد به از باور دکم ویا نک دولتی راد به ویا به تایبتی دوست و حواله خوش گله کج و برین گله کج راد بشه یعنی پیوان اوه وقتا اف پیواجو بمشاندن وقتا بریز اجلان نه آزاد نه به فیزیکی yani yek gerek şertete pivanata yek evbe yani bir çahavi yani devleti bankriye vere vakta briz öcelan bibije bira PKK çek berde bira azat be vakta briz öcelan hin ve nikana be vere kongra PKK ve çebike u havale xwa ikna bike anj havale xwa bibije plana xwa ve çağı dibije yani ev zaten nareseri adın tiştekidini balkeş dibije lugoreymin yani çıka çara notemin girtin nota çara dibije devleta Türk dibi pivajoya da duxwaze elderfetê derketenen olê yani rojrata navîn gelê Kurd ihtimal heye dibêçe statyakê binav nake yani rojava binav nake ama tîne wê manê tiştekî bi destê xwe gelê devleta Türk jî divê derê da pivajoyeke wisa dest pê kiriye û naxwaze jî zû bibe serî dixwaze hinekî wisa bihêle da ku derfetê derketene holê gelê Kurd bike qurbana vê pêvajoyê têk herin vê jî dibe çe di nav hevokan da vê jî zelal dike ev tiştên ûha adî jî rexneyê wî dîsal çepemeniya Kurd henin yani dibe jî ev şîrovên eva haftinê rivê dikim dîsal dibe çepemeniya Mehmediya me nexurte wê nikane bi vê jî xweş şîrove bike li gorê min ev jî gelek girîng e hewceya mirov binê wê jî xêz bike û adın abala min kişand yani erka taytla birêz Qarayîlan ji min çêtir zane çi ye weke endamê komîteya PKK'yê rêvebir e zaten em wê zanin ama em zanin fermandarê navendî jî ev çepemeniya me da li tu derê weke fermandarê navendî nehat nifsandin ez wê jî bibêjim û adin jî ez bibêjim Videoyê birêz Qarayîlan bixwaz vî îşa dikim ez zanim gelek jê bûye pir hatiye jêkirin edîtîng em dibêjin ya montaj videoyê erê montaj gelek bûye yani gelek tiştî hatiye avîtin bixwaz vê jî balawe bikişînim ser Ahmet Pelda Berê bi rastî tiştekî ez vana lê zêde bikim nîne mesele lê em bêya zanin yani tamam birêz di nameya xwe da dibêje bêgavê devletê ra em bêjin me bigerek nede peymanek ji tune ye em ê têkuşina vêya bikin ji xwe wê derê mebesta wî tabî du aliyê gerek em vêya bidin berçava yek ji hêla devletê ve gerek hin tişt pê meşandin yani bikin yek jî ya duyemîn jî ji hêla xwe va em bêjin veguherîna PKK esas digre yani mesela wî tevgera wî heye yani projeyê wî herin em bêjin wê hêrî va û ev hemû êdî ji bo vanyekan ne hewceya ku em bêjin bendî devletê bisekinin yan jî devletê ev rêve kiriye yan jî em bizan bêya vêya bikine ev ya ji tarzeke PKK ye yani hin şert dest xistin jî imkan hebin jî dîsa dibêje gerek em bixebitin em têkoşîna vê bikin şert û merca em hergav biguherînin dînamîk bibin ev ya aynı vêya dîsa bana tîne ziman û ji xwe vê gavê jî em bêjin bangewaziya birêz Qarayîlan jî vê pratikê nîşan de yani mesele peyman di navbera PKK devletê da hebe nîne baweyek fîlem lê de nerin devletê rê da ku öcalan axivî rêyeke din jî gereka baweyekî fîlî ve bike narayedarê PKK dixwazin dibêjin em dixwazin bê beşdarî vir be yani birêz Qarayîlan wek komutanê vî şerî dibêje ez vî şerî nikarim bibêjim şerman rom vî şerî bidin sekrandir ez dixwazim yani û yên ku em bêjin hemberî vêya derdikevin henin dîsa em bêjin tenê ne hêra siyasî jî gerek ew henin û ji ber vêyekê gerek birêz Öcalan xwe beşdarî bê pêvajoyê bibe agahiyan bide ev ya meseleyeke fîrî ne hewceyê dî peymanê bike eger devleta Tirk jî dixwaze aştiyê pêk bîne gerek rêya vê bike ha eger vê rê vê neke jî diyarê devleta Tirk dişer da ısrar dike wê wextê ev tevgerjiyê tedbirê xwe vê avayê bigire dîsa mesele ev nîne rojbê piştî em bêjin şer bisekine jî her alî em bêjin çekdanî jî bikeve medyatî dîsa têkoşînê hebe dîsa mücadeleyê hebe eger devlet hin tiştan neke tê dîsa asê bikî yani ev mesele jê ye bîra xwe bin yani dîroka PKK da piştî birêz Öcalan hate dîn girtin wê wextê şer da sekrandin ta 2004 yek nehê Hezîranê
pişti çend sala şuma cartı da dest pê kirin. Yani êdî ew derfetê ew tecrübe zanîn têkilî henin tevgerazat berê zêdetir najî rewşa êrînde berê zêdetir yani em vê ji gerek berçama Ez wî alî de Ahmed Pelda pir tevlî te nabim ev pêvajo hinekî hesas e wextê ku tevgera Kurd biryar bide bi temamî dev ji çekan berde derbasî têkoşîna demokratîk bibe êdî vegera sîlehan çênabe yani ez wî dibêjim ji xwe tiştek ku Murat Karaylan aciz dike ew e dibêje divan 4 salên dawiyê de di şer de me amadekariyên pir ciddî kirin me tecrübeyên xwe 40 sala anî xist pratiğê û îşaret behsa NATOyê kir. Mesela nabêje anha divan şertan de NATO piştgirî dide dewleta Tirkiye. Dibêje beriya niha di dronan de dewleta NATOyê piştgirî dida dewleta Tirkiye. Ama nabêje niha. Dibe me çekir, me jî li hember wan dronan tedbîrê xwe girt, teknîka xwe pêş xist, em gîştine wê astê ku yek dronekî li ser herêmê parastineyên medyayê nikare bigere. Mesela ev gotinên pir bi îddian e. Dronên Tirkiye li ser me nikarin bigerin, sirf yek maye ew jî pir jor, pir dûr ve ancak dikare ser hewayê bigere. Em dikare wê jî bixînin. Ji xwe dopêr yekî xistin jî. Yeka ewa ku behs dike ew e. Yani tiştek ku dilê wî değişîne, dibe di şer da em gîştine asteyekî wisa ez bawer dikim behsa piştgiriya navnetewî jî dike. Êdî em dikarin ji vir êrişê Tirkiye jî bikin. Em dikarin Tirkiye serûbin bikin. Em dikarin pêşî li aboriya Tirkiye bigirin. Aboriya Tirkiye dema demekî kin de serûbin bikin. Çalakiya li Enqereyê me pêk anî dibe em dikarin her meh pêk bînin. Em dikarin Tirkiye serûbin bikin. Îja heyfa wî bête. Çima cara yekem e ew qas em gîştin asteyekî bilind ji nişkeva û ji me re dibêjin şerbeder rawestandin. Gelo ew basîk e. Yani şik û şüpa wî heye. Gelo dewleta Tirkiye hîs kir ku şerê me êdî gîştî asteyekî bilind dixwaze pêşî li me bigire. Çend mehberî bêj dîsa axaftinê kiribû divê axaftinê da mesela ew Afganistanê nîşan dabû çawa dewleta Tirkiye hat berçiyay zatê got hêzên Sovyetê jî heya gelek deverdest xistina û heya ciyekî çûne herême got wê herêmê derba xwar û piştî wê derbexwarinê jî pêderpê hilweşiya. Aynı tiştê niha zapê de qewime û zapê derbeyê ku em dêxin em dikarin li vir dest pê bikin û bimeş gelek hêlan va dewleta Tirk hilweşînin û heyên nizam çilêrê biçin. Ji xwe îro ji hanî ziman dîsa berê jî gelek cara gotibû hêzên me Bakurê Tirkiye jî herin. Devlet her çıkası carcan operasyon pektineci ve gavi nikare ve gavi med biryar ne de ku amana şer bidin gavakan talimata şer bidin ve deri gelek de varan am dikare şer dest bebekir. Beri gotini de ve heri var rastın ama cihela leşkeri var. Yani embejin ev bavak felsefi em gavak politikayı biner. Eğer bir riyasili hun hinde fetan dest bixin ne havcaya müşer bikin. Beri brez karayılan heza PKK heza tevgera xun nişandı de. Lê hemleya Birêz Öcalan belki veya zêdetir qezanca dest bixin. Belki wê wextê hûn dikarin hin tiştên din bikin. Gerek ev bê neqaş kirin. Mesela bo bê gereka Birêz Öcalan û PKK hev bibînin. Van alternatîfê xwe pêşkêşî hev bikin û mesela PKK bêje elê rewşa min ev ez dikarin vî tiştî bikin. Öcalan jî bêje berê hûn dikarin belki veya bikin lê pêşniyariya min jî ev e em dikarin bi vê hemleyê van gavan bavêjin van mesela em ser bixin o bir avayı gerek ya bir bekir. Ya bir ne bekir? Şu şer mana öyle devlet bir rebenekir. O vakti devleti bir yere şer dayı. Az hazır veya bir bejim. Vakitin şeydi naha bir deri pişti bir haftana biraz karayılan gerek em devlete kudarı bekir. Devlet çi de beşti. Gore xwe üsluba xwe devletê bersivekî bide. Ev üslubê çawa ve çi terîbe yani mesela ev de xitimiye. Rewşa Öcalan da xitimiye. Devlet gereka yani mesela naha heyeta ev diçe İmralî Sırrı Suriye Önder û Pervin Buldan çûn MHP raheditin pêkanîn çûn ev raheditin pêkanîn çi bêjim AKP raheditin pêkanîn îro HDP ra bi tevayî çûn piştî belki biçim Birêz Öcalan raheditin pêkîn. Ev tiştekî adetiye ev nabe. Gerek ev heyetê ji labe ji xwe derbarê Sırrı Suriye Önder'in derjî vê heyetê de rexneye Pervin Buldan jî.
Veri baş bakne hey. Tatmin nake. Ama hakimi meselenin tane elçitiye dikin ama hakimi meselenin ne öcran famdıkın ne tevgere azadi famdıkın. Bu vakte gerek rayadarın tevgere azadi horu biraz öcran rayad gittiğini pekin. O biraz kararınızda bir teknik peşketiye endkarın rayudur bir ben disat şekilde mi beşim. Devlet atık eğer samimi ben devlet atık biraz Mustafa Karasu o Osman Selvi Ok bir teyarafı hırda bir Oslo'yu ucardın hani Süleymaniye yani dikkat etse devleti veya bakı. Eğer devlet bu hazır dikkat hem davam var bece. Eğer kapı bece. Eğer ne bececi o vakti devlet bir yere şerda yani sabık bunu bir mesele. Hatta işte ku Murat Karaylan jî acize hêjî li Tirkiye devleta Tirkiye teröre xwe dimeşîne davêje sermala insana davêje hepsê heta niha tu insanekî serbest ber nedaye yani gavekî erênî navêtiye tam berova jî psikolojiyekî wisa dafirîne nava civakê de mîna ku Kurd têk çûbin Kurd mecbûr mane teslîm bibin yani bi rûmeta Kurdan dilîze hasasiyetên Kurdan li ber çavan nagire Karaylan balê dikişine ser wê yekê em qebûl nakin divan şertan da em çekan bernadin dewleta Tirkiye divê hedê xwe zanibe tu cara atmosferekî çêneke mîna ku em lawaz bûne em zayıf bûne em mecbûr mane çekan berdin tiştekî wisa tune ye yani ji vê yekê pir aciz e yani gurûra netewî naxwaze bin pê be ev pir mühim e çünkü piştî şerê çil pêncî salan milletê Kurd bû xwedî gurûr rûmetekî bi dest xist û serbilind bû di qeda navnetewî de bi lehengiya xwe bi qehramaniya xwe bi parastina mafê xwe yani ev gurûra netewî tu nikarî bin pê bikî aştî çêbe jî aştiyekî dibe wek hev çêbibe li ser masê merû wek hev be tu nikarî lawaz yani xwe feda bikî fedakarî heta ku derê fedakarî Devleta Tirkiye mesela ji bo dibe Yaşar Güler'e kiye işte ew banga teslimbûnê li PKK dike ev bêrûmetiye ji bo me em qebûl nakin tiştê wisa bila hinek zimanê xwe dîqet kin hinek ûstûba xwe dîqet kin û me jî wek hev bigirin yani hem zimanê çapemeniyê hem zimanê rayedarên Tirkiye heta nê serrastkirin em kongre çênakin Bedran niha ser Twitter'e ez barım qasî 12 xalan min ev diyar kiriye yani mesela eğer ev pêvajo bimeşe rewşeke çawa pêk be yani armanca nihayê mesele ev eğer rê bê vekirin berî her tiştî niyeta devleta Türk aştiyê hebe û wê wextê gereka gurûra civata Kurd biparêze ji xwe kesekî tu gurûra wî ya tu nirxê wî ya hêjayiyê wî ya bin pê bikî tu nikarî wî raştiyê çêbikî mesela Ahmet Pelda Ronî bibe Ahmet Pelda mesela pirsek ji bo te heye dibêje nûnerên siyaseta demokratîk yani Dem Partî behsa aştî û civaka demokratîk dikin dewlet behsa fehsê û teslîmbûnê dike tevger behsa guherîn û veguherînê dike ev guherîn çi ne mesela her sî alî jî cuda cuda behs dikin ev guherîn çi ne wê bandorekî çawa li guherînên rojata navîn bike yani jî guherînên rojata navîn wê bandorekî çawa li vê guherîna PKK bike yani herkes li gorî xwe meselê şîrove dike ama ji bo milletê Kurd li ortê tiştekî tune ye tu çawa şîrove dikî Ahmet Pelda vê ew qas mesela ew qas nîne yani yek mesela ez çend tiştan bêjim wekî vana çawa bêjim bi texmînî dibêjim ha texmînî dibêjim ne ku ji ber ku tiştek wisa li ber destê me tune ye ama em bêjin tecrübeya cihanê dinêrin ya jî rewş demografiya civata Kurd dinêrin rewşa gelek Kurd dinêrin dîsa hin işaretên navnetewî heye em wê dinêrin berî her tiştê em vêya bibêjin ev mesele tenê meseleyeke PKK û devleta Tirkiye hêzên navnetewî jî hene di nav vê meseleyê da vê gavê wan hinekî piş perdeyê disekirin eger ew daxwaziya wan nebe gelek hêlava dikarin pêvajoyê ji xwe sabote bikin û hiç nemeşe ew ye beraber ji wê erêbûnek heye destekariyek bo vê pêvajoya heye devleta Tirk jî nekî vêya cesaret digre lê di nav devleta Tirk da ê şer dixwazin jî henin provokasyon dikin jî henin niha vê gavê em bêjin ev êrişên ku pêk tenê hinekî ji vêya vekirê daye ya duyemîn mesela hêla daxuyanî hêla agahiya
ve heri ve mukabil ne devleta Türk serkeftiye ne Ali Türkiye serkeftiye ne Ali Kurda serkeftiye. Mesela embejin em dixwazin gaveke baş babêjin daxuyaniya Selahattin Demirtaş di nav Kurda da pê zêdetir. Xas dilê Tirkan xweş bike. Me tirsiye Tirkan bişkêne ama dilê Kurdan şikêne. Yani nav Kurdan da gelek bu nikaş. Ve reva çima rewşa wî jî zêde ne müsait e. Rewşa Öcalan jî ne müsait e. Yani aktörün siyaseti tekliye ona her tiş ve reva di nav Asoyê de ye. O ji ber wê ki şêdîbûnek heye. Dem Parti tiştekî dibêje ewdin çekî. Divê rê bêvekirin Kurd bi Kurdan re hevdîtinê pêk bînin. Kurd dîsa reyadarê xwe heyetê xwe çê bikin. Plan û projeya xwe çê bikin. û veya pêşkêşî devletê bikin devletê re müzakere bikin. Eger ya vê neyê ji xwe her tiş dixitime û dîsa çekî biaxive. Vê gavê ev hemû bê koordinasyonî ye. Berê hin guherinek heye hin dixwazin tiştan bikin. O yek şey herkes gor civata xwe, gor siyaseta xwe aktör hin gavan davêjin. Dur da mesele dixitime. Lê berê eger rê bêvekirin. Mesela hin bahanê devleta Türk dixwaze veya bike. Yani wek mentalite merî bi hayat şekil dikare fehm bike. Devleta Türk dibêje em ê bawayekî çawa bêjin hêra qanûna xwe hûn wekî civatê hûn we dev çekber be hûn beşdarî sîlaha siyaseta siyasî dibin. Em ê jî rêya veya bikin. Lê wekî em bêjin ev me derxistiye me PKK re müzakere kiriye em vê raya me civata me hêzê navxweyî yek provoke dikin em nikarin veya bikin. Tecrübeyê me berê jî hebûn çêbûn. Ha wê wextê mesela em çawa dikarin bikin. Hêra qanûnê xwe de em hin guherinan çê bikin. Mesela çarçobeya Yekîtiya Avrupayê de em dikarin şer li ser yerel yönetime rabikin. Wê wextê erkê walî radibin erkê şaradariya xurt dibe şaradarî dikarin şaradariyek bên hilbijartin hem wek qayyum jî êdî nayê ser teminatê wara çêbe asayişa wê derê perwerdaya wê derê bütçeya wê derê ya aborî heya bigre dadgeriya wê jî destê şaradariyê de ye. Hakim û savciyên Kurd, polîsên Kurd êd wê derê de çê bigirin. Bütçeya wê şaradariyê ew ê merkez Ankara Diyarbakır ew xwe bajarê Amedê yê bütçeya xwe çê bike em bêjin bajarê Berlînê re bikare peymanekî çê bike ya ji bo pêşxistinê. Ewlehiya xwe perwerdaya wê derê Kurmancî, Zazakî, Tirkî ew ê pêş bike ji destpêkê heyan üniversiteyê. Gavak tu vana gorî çarçobeya qanûnên Avrupayê tu vêya rê bixî derê xwe vedike. Xwe vedibe. Yani hin tişt nehewce Birêz Öcalan jî gotiya daxwaziya kulturalîst nizam çi. Yani bana nexin müzakeren. Eger hin qanûn bên guhertin. Dîsa di qanûnê Tirkiyeyê bingehîn de AKP jî dixwaze veya biguherine wê qanûna bingehîn de hûn serdestiya netewa Türk rakin nehewce dewsa wê ya Kurd û Tirkan dayînin wê gavak rakin her civat gorî xwe gorî hewcedariya xwe dikare sazî û dezgehê xwe ava bike pergera xwe ava bike hûn riya bê bikin Kurdê İstanbulê jî İzmirê jî Qersê jî Amedê jî dikarin rewşa xwe diyar bikin. Tenê ne Kurd Türk jî Azerî jî Ereb jî wê wextê pêvajoyeke nû tê dest pê kirin. Ev devleta netew devlet radibe devleta demokratik çê dibe. Ji bo Kurdan jî ji bo Tirkan jî ji bo milletê din jî. Ha devleta Türk çi qas vê ragire. Çi qasî bigêje veya ev meseleyeke binêye lê ji hêra qanûna ve eger devlet bixwaze hêra sazî û dezgeha ve riya bêvekirin mümkün e. Divir îradeya siyasî lazım e. Devleta Türk, civata Türk, gelê Türk bikar ve Kurdan ra iktidarê parve bike. Mesele divir e. Bo vê gerek civat vê amade kirin. Pêvajo zimanê çapemeniyê, zimanê siyasetê vê gavê vê ra ne müsait e. Her wane ama Aliye Kurda hem Aliye Türk'a vê bak gelek amade kirî û dem lazım e. Mesele girîn de ez vê dixwazim bêjim. Ronî Riha mesela Ahmet Pelda dibe devlet yani Bedran wexta ku evana bêne ziman evana hinekî riya vanan bê vekirin ew gurûra Kurda, gurûra Tirkan nizam çok evana êdî radibin. Atmosfereke nû, pêvajoyeke nû ya aştî ya pozitif ya wê vebe her civatê ji pê kêfxweş be. Ama bo vêya divê aktörên siyasetê xwedan cesaret bin. Aliye Tirkiye jî, Aliye Kurdan jî. Eger xwedan cesaret nebin her hêlê baje ev ê bixitime û tengasî mezin ê çêbibe. Ma ez fehm nakim Ahmet Pelda devleta Tirkiye madem ki demokratik dibe çima li bendiyê ku şerê li hember Kurda bide seknandin. Çima bixwe demokratik nabe. Ma demokrasî çima bi Kurdan re pêktîne. Ma demokrasî mirov ji bo xwe ji bo welatê xwe pêktîne. Eger bixwastana nikaribûn bikirana.
از جرونی رو حب بپرسم و نوهات رونی نها احمد پلداد بیجه دولت نتو دولت لترکیه بداوید به شنوید دولت کی دموکراتیک ده تو باور دکی دوان شرطان ده دولت ترکیه کو 100 ساله به سیاست دمشه جنش کوا ببیجه تمام مادم کی کردان خواستیه جبو خاطر کردا از خوا دموکراتیک دکم تولیه کتی اروپا دبم از قانون دکم تو تشتکی وسط بینی هیستیکی اتمسفر کوسال ترکیه هه بر رونی برسی در شرح کداد اویا مسئله که روزی که در سال که در نینه بوحش مندی بگوره یعنی برای کاری میکنه که 5 سال 10 سال باشه یعنی بیاش گیر نکه روزی که اونا نمیکنه ما صبر ما صبر ما خاص ما نزنم اما سیاست مسئله که گرانه مسئله 10 میلیون انسان نه یعنی بله کلام گرونی رونی دنگی تتیر دنگی متیته یا نظام د اینترنت هم پرسکری که گلو هم دیویزن باش نظام جارجانا دنگی وقت بله پرسکری نین الهلا من آلیتا دیمن نباشه ما دنگی تتی بله دنگی متی نه من بیجه دنگی تتی رونی یک جی حتی رونی آمده به احمد پلدا حکام فیدان زمان اقا گوهراند هنک طایب اردوغان مثلا نهاجی د چاپمنی دست بینم دبیجه گاوه کی پر ویره گاوتیه ام کتنه نوا مسئله کی پر جدا بلکه جی پشت گوتنا ته هنکی پشت راستی که yani mantıqa Tayyip Erdoğan çıkas müsaide gelo takiye nakiye rol nakiye ji ku kurcareki din wî hilbijêrin Erdoğan hilbijêrin na mesela ya herkesin kes mesela ve meseleyi hilbijartinê vagirêdin yani ji bo hinek safin em carda pişkirî bidin 5 salêdin em wî derxin bikin serok û paşê jî cardin em warin jî bîrkirin ya ji xwe tiştekî hat çareser bikin ne hewce em bêjin vê hesabekî mezin e لê vir problema mezin hêzên Türkiye aliyek dixwaze aliyek naxwaze mesela eniya kemalîst veya naxwaze zanen ku piştî ev mesele bê çareserkirin Kemalizm ji holê radibe dimire yani Hitler çawa tên nirxandin Mustafa Kemal ji êwisa bê nirxandin Kemalîst veya qebûl nakin veya ditirsin ji bo vê ê şer bikin suîkast da bikin êrîşan bikin gelek meseleyeke giring e em veya pir îhmal dikin yani di nav Tirkiyeyê ji bo guherîna veya hin millê Tirkiyeyê şer çibe Kemalîst jî gotî hin bürokrat ê çapemeniyê nînin holdinga wek koç holding gelek holding sermaye heye bürokrasî heye malbat henin sermaye evhenin sendika henin sendikaya Türk kişi heye nizam sendikaya çike heye hin kesenin embejin wek cepkirê Tirkenin ê klasîk henin ê nizam Türk soru heye em wisa binav dikin gelek generalê teqawutbî henin na leşkerî de hêzeke mezin heye na bî şerî gelek cî awana provoke dikin em vana zanin mesela em bêjin çawa bêjin Roboski eger ve çıkası bir yere Erdoğan'a çıkası havaya manipüle kirine o kim ji bo çi manipüle kirine ev hemû êder kevin yani şerrî wekî birêz canan dibêje ji bo edaletê gereka heyet bênava kirin wana tehqîqata veya bikin wê wextê gelek tiştê derkevin hesabê vî şerrî ê vê dîrokê bêpirsîn ji her alî var kê çi kiriye çawa kiriye meseleyeke gelekî giran e û gava ku kê vêya ji ser bixe ê dîrokê binivîsîne mesela de bejin Nobel mesele gelek giringe mesela Afrika'ya ona grantire çünkü gelek tebliğe gelek heznavdanın kinek nefretek çebiye çandeken kültüreken o ababıkın zihniyet afaklarının evne hesanı Ahmet Pelda tutbiji devleta Türkiye devje rojava berda gelo na devje bernade hatta kuderi dixwaze here dixwaze bir çikine yani mesela de çarçoveya müzakeran da heza rojava bir çikine tenê çend bajaran va bi çend zimanan çend şaradariyan bu avayê bihêle wekî din em bêjin hêza Ereba û pergala wê derê beraber ay bikin û merkezê vegirê de Kurd jî bawayekî qes bimînin ama vê hêrî ve sernakeber mijareke dinê dûrdirêjê gereken bax Ronî tu hatî kirimkê Ya hela min da internet pirsgirêke hevalê Mana başe dîmenê te pir net bû
زلال بو قالا موديل تركيا تك في اوروبا وحد تشتي باش بموديلك باش كل انا نحب اوروبا مثلا منين ببوره تباخ بس او ببوره اینه که به یکی اروپا از قرار تشتكي سناكم وان كريتانا قبا خور اساس بگره بريش داد نقاش نجبر لا بسكريكنينا مثلا دنگي باش بس باخفم بله ببوره دنگ باشه کرم که ببوره از بنج خوب برم گرک کرم که رونی قالوا دنگي من باشه دنگتي عجبا اري دنگي te باشه کرم که رونی ها ديسا جبوي من زيدي شيروفيان تثبيت مثلا حتى تثبيتا ان باش دانين اساسي تملي بنجها تثبيتا ان باش يا واس كلام دك مخابن يو روني رحل سويسرا ولا تهري تشكتي لاوروبا بله سانچ من جي او كجي يعني حقي درس دنجي ده قوتي تبرم او جي پرچه گدارید که پروگرام چیده به از دیپون ما روني شيرينه هواله ما شيروي يگله که حزد کن بله هستيار داخفه یا وکیدن تو باردکی کنگره پکیکل هف کن ببه پشتی به آخفتنا مراد کارایلان چونکی شرطیوی پر وکیری زلاله yani دبی gerek öcalan serbest vere berdan yani government PKK باوکی کنگره چه بکه دنا خداجی بی öcalan yanjı bir öcalanra biryara şer anj biryara aşti mesela beşim van helama PKK bu nevi cigna çetke kongreye çetke edisa çekez ve helava yani be bavarım ha eşkere bekene ki mesele durdaya yani çoğu eşkere mesele durdaya be دارا اگر تو بکاری پرسا خواب نویسکی بپرسی پر کیف خوشته بم چونکه شخواه کرم که رونی کرم که حيران هناك هيران بشتري انترنت دركت من ببورينا يعني هذه ساوك من اني زمان از قاسم بري الغوري من تشتي الهولي هي راستيا از بين مساله يعني امكان قالك شلوبا بكن بريز جلان عجبا في چار مانش دك هزاران شلوبا امكان بكن هر كس هناك ايش تكني دبي ناوسا دك هناك بوسا والحس امكان بهزاران شلوبا بكن اما جبوي من تشتي الهولي هي تشيه اف بيواجويا نهاد ميشه جگف و گر و ترسین دولت ناونتوی نهاد قطن قدر روجهاتا ناوین و جشار کوبانی و شوندا افسکیکا کرد یا ایدی روجهاتا ناوین دا هلنات ایدی دبی چه خدای هر هیل جیهانی ذاتن پسکریکا کرد ایدی کر پسکریکا که ناو دولتی ناو جیهانی ناو نتوی و دوان دمی داویه دا اسرائیل ایران تک بر و حزب الله تک بر و دبی چه اساد تک بر و تک بر و تک بر و دمی داویه لهله که ام دبینه امریکا لجم گلی کردش چه وقتی داش 2014 دا حتی ایرو و آدنم چه دبینه ریوبرین اسرائیل یه بین آور دبی جه ام دسته خیاشیتی دریجین گلی کرد درزید و بینابر افتی گفتن اونها ایرو د پراتیکی دا شرکی نهاتیه اشکره نبوید نالبرا اسرائیل و ترکیه دا دمشه yani ev hersin kesin Türkiye Hakan Fidan و نظام گلر و اوی میتی روجا لشامی بو اسرائیل هات شام بمباران کرد به طیارین خنا ev نه تشتکی جریزیه او کسانا شامی بون اسرائیل هات لباجار شامی خست ویا شرکی normalde eşkere buye hev dibê çe serkazê nehatiye nifisandin û mohr nebuye wexta mirov vana hemiya nebîne û em zane dewleta Türk jî tiştekî negotiye yanî ez ê bi gelê Kurd re li hev bêm kî li hev tên yanî weta em qala dibê çe aşîtiyakeke dibê çe bi rûmet bikin navbera du hêzên weke hev danin yani hêzên weke hev hêzên heman giraniya wan henin niha li vê derê aşîtî nîne em her ev hêz ne weke hevin lewra dewleta Türk zaten ji gotinê wê da ji bangewaziya Baxçelî ya Ewlî da
وحتاني إيرو هم قوتن وهم براتيكال هولي ناشكي تسليم بني وقتا ام في راستي نبينن دخوازيا قالي كرد بره ام دبيجن ام واد خوازه حوجه واببه حوجه واببه حوجه واببه اما زماني كي بوليتيك ام كانن قال لك سيرفي باخفن لي بلي وقت از دبيجم هنا تشتهي جاوي مراه قسكنو دريج نكه تشتهم كنو دريج نكه قلتنا دولتا ترك لورتيه تكستي بريز اجلان لورتيه وبراتيكي دولتا ترك لورتيه لوي دري چتي مشاندن لوی دری تیمشاندن داکو به تایبت ایرو سر قدره روژاوای حرتشت یعنی الجمال قرش داغی ام دبیجن تقورق لسر اورغانا سوره یعنی تقورق لسر روژاوای کردستانی مسئله روژاوای کردستانی به چوچک ببه لوی دری اف بیواجویا نها چل ترکی تیمشاندن درقی قاشو آشیتیا کرد و ترک دا همان تیش دخوازل روژاوای کردستانی پیک بی ولورا هيزي ناف دولتي زوك لكتن لو تفجري مظلوم كوباني برشامي وبريهنك تشتاقرتن بو سبا دولتا ترك هيا خو سيك هستشون يعني اي شرين دزي اي شرين اشكره و اي تكليه كاري دربه همي هيزي خو تشو شامي والحاصل تقرق لسر اورغانا صوره ام حوجيه في ببينه بانغوازيا بريز مراد قرايلاند في هيليدا اترازك اترازك قال لك خرطبو جه لذا اترازك قال لك خرطبو يعني دوان شرط مرجانا داده بي هوا نه انجمه قال لك فرماندار كسك اقنا نبونن شرواني ما امكان اقنا بكن دوان شرط مرجي لبرچ عواز زلال دولتا ترك دخوازه قال لك كرد لهلكي قربك لهلكي تشكاش دست بگره ويج ما دخوازه ايد وي ريدا جي ام نكان قال لك فرماندار خو قال لك كسين ريبرين خو وامنا كانن خو وامنا كان شرواني خو اقنا بك يي كان بيقنا بك كيه يي اف توريا داني هولي بريز اجلانه اوكري فيترغري حوجي اول قنديلي بوهبلنا ربك سنرا رونه وان اقنا بك اما وك اندالكي كسكي قالي كرت ازيد خازن ببيجم جبوي ازاديا بريز اجلانيا فيزيكي يعني جي برغلا امرالي خلاص ببه 26 سال قالي كرت سرنگايه نزي 7 كسي خوشوداند وقتا بريز اجلان وك ريفبرين كرد وكان بيشنگ كرد ديسا وي ديل بيگرتن امرالي دا بمينه ولكن بريز اجلان جي بخازه قالي كرد بقبولناك سمبوله ام دبيجنيا الكه حوجيه بريز اجلان او بخازه جي نفازه قالي كرد بيد خازه چاوا دبه ما سيد رضا نكاني مش دسي دجمن درخستا ما شيخ سعيد نكاني بو ما ايدن نكاني بو ما ايدن نكاني بو وقتا بريز اجلان وي فيزيكي ازاد نبه نيناف قال لي خا يا روجاوي كردستاني يا باشور يا اوروبا والحاصل هاجر كداش والامرالي دا بمينه ام قال لي كرد حوجيه في بالتهابي قبولناك كي دخوازه بريز اجلان بخوازه دخوازه بكك دخوازه دولت بخوازه شرطي هريه كمين حوجيه سمبوليك جبوي قدرك نه بين نفساندن قال لي كرد جارك وي كان به فرماندار خو ام بيشن خو دست دجمن درخه يانا برا چکا برده و برا واببه اونا برا بريزو جلان ما او نخواز جيبنا ليدر كفه حيران نه هو قاز شي تدي بريز مراد قرايلان گویا گو يغماكي بوساني نه بوترك ما ورفاليا يم كارتين يغماكي هو قاسي مزن جنابه ها نفيسكار و روشنبير و كسين خدي هيش ين كرت ان جيزانه بخوينه بنفسينه ايرو روج حوجيه ايرو بگوتنا خو بسکنا خو حسیت و رومتا نفیسکاریه و روشنبریه و تیپیوان از ویجی ببیجم اوجی تیپیوان یعنی ام دما کدا ام دما پیغمبر دا دما ابراهیم دا و دما موسی و دما عیسی و محمد دا ناجی اف گلج دا خوازیا کوی هيا دیار بکری لما افدا خاني هاد دانن افانغوازيا بريزو جلان لوي دري خل گريا و تركر مديامه چاوا كر گوج كيفا گريان وقتا روشنبيري كرد روجنمواني كرد يدبيج از بسر بخمم گوتنا من هي توري من هنن وقتا نكان ببينو نكان ببين نبينه او مسلاويه اما ببينه ونكان ببين الزمان
برده دوش قلمی دوش چکی دوش قمره برده المال خارو نباوی من دم هاتیه دم که گوسا مبخوا از ایویر خستنی من و از پشگریه دم شروان کو فدایا کو اندام کی وین لی بلی اما ایرو دبی چه رومت تام تیپیوان از حوجه دبی چه دوری ببیجم کنو دریج نکم بس خاص مخص وانا بینم زمان احمد پلدا کرم که از پرسنا پرسم تو همه بکی ناوی بلی از یا ببیجم هوانو نها احمد پلدا وقت بخوازه دلی و شاب که دکاره 70,000 جرا لگور دلی و باخفه هستیاری باخفه هستی نتوی در بخه پیش پروپاگاندا بکه آجیته بکه دکاره اما او تشتکی دن هلد بجیره ریا راسیونل منطقی چه پیوسته وی دبیجه گوتنی که او دبیجه ای منطقی جانا نل گردلی ویه چونکی هون تشتی که دیگرن هون لدویگو دیگرن هون لحست دیگرن ایجا جانا برسوا احمد پلدا ناول گوری برسوا دلی ویه کرم که احمد بله منجی خاص از وی بیش مثلا نهانک دبیجم بله اردوان نزدیکی به مسئله نابد دولت نزدیکی به مسئله نابد پکیک نزدیکی به مسئله نابد او شرطی منه اودن تشتن دبیجه قبق شربکن دجمناهی چه به وقت دجمناهی چه به مخابن هندش هنون زوب نکار تابز بنش بک و بدل دایه ایش اوه چه بیه و دیسا بیشن اف یا کردانجی به تایبتی اف چل گنجی سال داجو گلک برین چه بونه نه یک نه دو یعنی مسئله که احسان نینه و دیسا دبیم پیواجوی دا دو جیوات جی هفقتیانه هرچه قاسی وقت فیزیکی دناب هفدا بیشین ام بیشن استنبولی کرد ترک دناب هفدانن اما جیانا وان رحی وان پسیکولوژیا وان هیدیا وان بندواری وان جی هفقتیایه دی نکارن یک نکار زوره یکی بیبه و یا خود دست بخن نه تک دکارن کردا تونه بکن نه کی کرد دکارن ترکانج دوالات خود درخینه اف پروبلم هست بیبی آوایش نامشه ری کی داره که هفت بینه بیا ترکی دی بینن لی حجمران گله کی کیمه یعنی برجمندی وانا گوری برجمندی وانی نه گوری دلی وانی نه کردی دی بینن هنر کردی او اوجی احمد پلدا اوجی از itiraz بکم مثلا کرد نکارن ترکان جوالاتی خود در بخن اوجی نقاش را چما وکریه رژیم باس کوشه 1 سالان لسر حکم ما کسی باور ند که رژیم باس هلوشه کردستان درکبه اما جنشکا و کنجکتورا سیاسی بای سیاسی ناونتوی هات چی بو بخوا درکت مثلا رژیم اسد بخوا کردستان درکت بریا کو النصره وره بریا کو داعش وره از بحثوی پیواجوید کن یعنی آنها جواکا ترکیه پر برچیه پر محف بیه جالی آبوری و سبه دوسبه روشت ناوین لسوریه شر نفخوی دیسا دست بی که پرچه کیوی مثلا پر عرب هنه لترکیه جی انسان به هف کون شر نفخوی چیه ببه دولت ترکیه مجبور نامینه گلوش باکوری کردستان درکه ببیجه یا او کرد بونه بلا سریمه کام جولاتی وان درکون و گور لباوی وان نابیجه من اول سرتی تراقونی میسنجه یعنی وقت پینج من اکده کد یم گویه آن هنی کردستانی ترپن آنجی ترکیه پار بکن کردان را یعنی دبی ترکیه تشت بریاره که بده بداری کرد گیم زیاده داخوازیان دیاره اشکره هی زمان تیری بکنه که کنجکتور وقتی تو بیشی اما همو گلکش مرد کاری نقاش بکن اما جهیرا ترکان و گرکا ترکیه برید گوتم بید کورتور آنجی بور کورتور نه بور کورتور نکاره yani mero hediye xwendane ki ez buyid bêjim mero hediye xwendane mesela Ahmed Pelda bibore yeketiya Sovyetan ew qasab bi hêz bû di çavê xelkê de milletên li wê derê Ermenistan jî di nav da milletên din jî di nav da bawer nedikin rojekî bibin serbixwe ama serê sibê şiyar bûn hemî bûne serbixwe yeketiya Sovyetan ew mezin hilweşiya yani dibe mero hêviya xwendane ke dewleta Tirk hildiweşe devleta Tirk ji Bakurê Kurdistanê derdikeve mecbûr derkeve ez mîna navê xwe bawer dikim ama ez tiştekî bêjim mînakê tu dibêjî gişt tengasiyên rejima bû ji tengasiya rejimê li Tirkiye tune ye bise rejim dixitime Kemalizm mal Tirkiye bu kim ye Tirkiye
بس نا رژیم دخطر مثلا رژیم اسد رژیم باکوری آفریقای یا صدام خوب ختمی مثلا و نخورا تکچون یا کردا اندکارن زیادتر نشان وقت ایران و انگلترا نشان بده yani dikkat وقت باسکو اسپانیا نشان بده yani دو جیبات کا وقت شهر هفته که برابر جی هفته ناتر برچوبونی پارسکی رازینه لی دستخستنا مافی کردا نه رازینه boya destekleri devlet akı. Berçibuna kurazine çber ko dün civattan da düşmanahi çevriye. Ha tane mesele evi ne ya devlet siyasete yani aktörün siyasete ne irade tane ya yani civata Türkiye bir düşmanı kurda. Civata Türkiye için serbest ya kurdan ki. Jiboy her kadar kariyer ramade. Erdoğan var da beje her hesabına knem çıkası gülle kurşuna çıkas paraya. Millet Türkiye sakine yani ev kültür ev çant sasken de devlet zana evaya ki nameşe hayalciye ki yeciye ki bitaka ama bitakacı rakam ve bizanır edisa Erdoğan'ı bir alternatif edinebilir Türkiye her 10 salan cari derbe çekecek ya davranışı de hazır fazla da şey bu hem gülen wana derbe çekin her dam derbe çekmin devlet Türkiye bir havayı meşine dekare millet خوش قتل بکه به زور دستی سپردار خود بمشینه گرک هم روش دولت ترکیه وان سیستم تو بیشتر وان راه میکنه رو برکه هر چیز پرگار که این نخواهی هیه و دیسا به ترکیه مثلا تو بیشی دو انی هبن دبن دشمنی هبن ترک و کرد بگاوی اما مثلا علوی یعنی عرب یعنی ملت دنی او دینامیک وان کو دولت ببن انیه تحملی دولت شربت یعنی دوزا خوب حریم خوب پاریزن او روشتونه تریتوریال وانتونه حیا بگه تریتوریال کردان بره خرابو تریتوریال یعنی تو حریمه که ده حریم adı mundukların hem de perçeşi bakıyor ama Kürt bile Kur'an'ı ona rojavay Türkiye'nin makabı ha jiboy gerek am dinamik خود amcar demdirejin am dinamik خود gerek am benakinin Türkiye amdıkarın goru şert و merce Türkiye Kur'an benakinin büyü avay bedem berçağı ya her valatı ki hem cudatır رونی کرم که طبعا رونی که بدم برای باخبه ببره رونی نه حیران نه من از خاطر تاجی گلک حس دکم مش برای کتا قدم سینه کی خورده و براستیجی است شوپینم جارجانا دلی مداد سینگام دار رخنه مش بود هنن لیبلیش هم خاطرات هم زمانی ته و هم سکنات حس دکم yani ما قلت يا وات تثبيت خواطه مكروشين دا حوجه راسته yani یک 40 ساله د نظر تفگر آزادی yani PKK و دولت ترک دا شرک دیمشاندن yani به وی هوا کرد مثلا به چکی کنه به دولت ترک تک به امکان فنه yani دیگه چه ساینس yani لدی ساینس بگ نای ev ne imkanه لورا yani ایرو وقتا ev پیواژو هل کشیجی از باور دکم تشتکی کاوس گیدن پیشیا مسکنیه چیه yani ev برنامه دستی مدا یا پک حتی ناپید میشه yani مافی جنی و اکولوژی و همان دمی مافی دبیچه همان براتیان گلان و دموکراسی و دموکراتیک جمهوریت و هر وها گلی کرد آزادیا گلی کرد وانا یا گرک دبیچه yani برنامه که کدن به نفساندن یا جی اف برنامه موجود دستی مدا ایرو حوجه سوی پیشر نابه سواوات اشتانات دکانه وره لکشان دولتی به ترکیه به سوریه به عراق به ایرانی به دکانه وره به اپوزیشن yani muhalefeti bike partiya ki veke sazya ki veke lewra ez dibêjim qey wexta ev pîvajo neçe serî û hilgişe kawasê mezine we yana wê çawa bibe yana bi tamamî nehve destpêkirinek din bernamekek din bê nifisandin û hinekî cîhan bêşopandin yanî hêzên cîhanî dewlet çawa dere çünkü niha em binerin împaratoriyakek nehve dîsa ava dibe dema împaratoriyakek modern êdî yani beri ev imparatoriye hilkişyan û dibê çev devletên çîk çêbûn welhasıl niha em dibîne hêdî êweke Trump û êweke Putin û êweke Erdogan û êweke êdin û êweke êdin hêdî împaratoriyakek modern çê dibe û li ser nirxên dibê çe netewperestiyê çê dibe wexta em vana hemî nebînin û nexwînin û li gorê wê xwe ava nekin
آخ پارو دبه سینور پارو دبه و به تایبەت ڕۆژهڵاتە ناوین بیسکردنی هەواڵبەدران تێژی ئانی زمان یعنی gelê Kurd hewceyê xwe amade bike ji bo derfetan re yani me meselkirina hinek tişt hene du cara du dike çar îcabî em li ser 4 sala nîqaşî bike nake çi ye li başûrê Kurdistanê mamostagirî tê gelo du cara du nake çar du cara du cem Kurda dike yek tamam ha mêzeke li başûrê Kurdistanê çawa Kurd bûn xwedî mav xwedî federasyon diyare ne hewcî ez bînim ziman yani hêzê navnedewletî hatin li hemberî Iraqê şer bû û elhasil derfetekî wisa derket holê ama heman demê jî çebû hêzeke Kurd çekdarî jî amade bû li Rojavayê Kurdistanê çi bû heman tişt çêbû şerket nav Sûrî hêzên Kurdên çekdarî hebûn li çiyayên Kurdistanê amade bûn gaziya xwişk û birayê xwe hatin û derfeteke wisa derket holê xên jî vê Kurd bi tawî nika tiştekî bikin ev tişt jî wê were serê Tirkiyê ama ez xuyaye wê berê were serê di nav Iraqê ra derbas bibe yani Iraqê nû ve dîsa dîzayn bike û berê xwe bide İranê ya bi hêzê navdewletî ya bi şerekî navxweyî Kurd li wê derê wê dîsa wê qedera xwe binivîsîne ama tiştê û ancak ev sê perçê din yê xwe azad bikin dibe federasyon be dibe serbixwe be û dibe rengê wê çi be ew ne mesele ye bêra ancak va hers û xwîçk û birayên biçûk kanibe xwîçka xwe mezin an birayê xwe mezin li gaziya wî were ev diyar e ez adin vê derê vê jî bibêjim mesela tu ji bo pêşerojê Kurd plana wî çi ye ne zelal e ji her seryakî dengek fikrek ji her zimanekî gotinek derdikeve yekemîn ez vê derê da pirsgirêkek me mezin heye em gelo li Dem Partiyê gudarî kin li Rêxistina Azadiyê ya 4 salî şer dike li PKK gudarî kin ev li Salih Müslim gudarî kin yê her roj tev kanaleke cuda dibe û her carî tiştekî cuda dibêje em li wî gudarî kin gelo em li Pervîn gudarî ke ji îmraliyê li here ji me ra nêrgiz hatîne çawa ne şerme tu ji îmraliyê nêrgiz hatîne ya îmralî 23 sal gelê Kurd sevê xwe di şewitê çî dikin nêrgizê te anî bû tu kij Dewlet Bahçelî ra bişîne û tu dibêjî Dewlet Bahçelî şaş fan bike tu tîne jinê Kurd em li wê gelo gudarî kin nêrgizên her taykî porê birêz Öcalan tu van tişta ji kurê derdixiya heyran va tiştana ez dernaxim li holênin û naxwaz bibînin nebînin ez kanim ser wê perde bikim ne meselê min ser wê perde kir ha wexta heqîqet nê axaftin şaşî herkes jî ra çepika li hev xe roj bi roj mezin dibe wê te bixwe pêra min bixwe wê din bixwe birêz Öcalan ev 26 sal li ber xwe dide û bê aman bi mejiyekî zelal li ber xwe dide her car ew dewletê derfetê xwe bikar tîne ser masê vê carê jî dîsa heman tişt e hewceye herkes dibe çe alîkariyê bide û mere piştgiriyê bide yekî gumana wî hebe heqî wî heye gumana wî hebe Kurdekî bedel nedaye di vê da û doza Kurd û Kurdistanê da yani herî dawgî divan 100 salên dawgî yekê dibe 100 sala dawgî 100 sale bedel nedaye nemaye malbateke ya birayê wê ya pismamî wî kesekî ya ne şehîde li çiyayekî Kurdistanê gora wî ne wendaye nîne lewra ev gel îro em sosyolojiyek cuda navmeda çêbûye îro tu Kurdê hinekî şiyar kanime bi şevê xweşik rakeve bê tirs nîne lewra mafê her Kurdî heye baxefe ama şertek tu kesekî Kurdî bedelê dide li ber xwe dide tu jê ra neyartiyê bike êrîş bike bi zimanên dagirkera tu dagir dibe çe tu kolê dîlgirtî dagirkera ye ev qebûl nabe ama hewce ye dibe çe em xwe bixwenin an bira bibiranin em rastiya xwe deynin holê û bibîne ji bergê rastî herkes kolektif rastiyakek heye yani rastiya Ahmet Pelda û ate û amin herkesî tê cem hev kolektif rastî çê dibe kolek rast yani pirsgirêka gelê Kurd jî îro ev em got ya em li dema pêxembera da najîn Ahmet Pelda xwasî herkesî hema kêm zêde zane xwendiye dibe çe û di vê tevgerê da jî xwîdan rijandiye li ber xwe daye dibe çe lêdan xwarî
بدران درجی هروسا خوندیه واکریه رونی روها هروسا وقتا وکسانا و تدی به هزار کسی وکمه ما فی وانین به بنرخینه و تشتکی ببیجه و هشیاریا که بکه مالا من میرات بویه هر کس هرن مالی خورونن دفش هر تشتی بردن هرن مالی خورونن گلو نرگز و چیچکا پار بکن سر سوسیال مدیای خواه هرن مالی خورونه وقتا یکی تشتک نخوند به چی خوی شوانتی دانی به و پسپور کدبه چه کتب بن باندورا تشتکی جخورا کربه و کدبه چه مرتال و بخیره ویا جم زیتر زانه و جم پیتر زانه و جت پیتر زانه به هرن مالی خورونن دفشی بردن ادیای زدن ایرو وقتا تو وقت زمان نیچه راستیه بیترس و بیچیک تو نبیجه سبی درنگه ها وكروني قلت انا خذ ابي بيجم وكروني ابي واجو ازل بشتم بشغريه ددم بهش بريز جلان باورم تفقر ازاديه اس بي باورم مشوبان دي سوي شومم قالك دفرين كردستان من خوين رجال دي فلان رجال دي انا نقاشه افتشتكي دن اما از بيجم قي مقوت يا دمك دن مقوت يا ايرو رومتا روشنبيلتيا كرتي بيوان رومتا روشنبيا كرتي بيوان یه برا هر کس زانبه دما دا آخفه دا فکره زانبه تی پیوان ها یک برجماندی خواه شخصی و هین پیش دا بگره و گهمه ده مثلا نتوه کی و جبوی محعاشه کی نه معاش محعاشه کی و آن چپکه که جیان هر بجی جویرا و تیشته دیش ببیجم برز مراد قرائلان مگویا آخافتنا وی جدا بو جبرگ ایمه ام کرد پشتگره ما وسایا تشتک چید به ام پر مزندکه ام یعنی کفره که ام دکنچیا مثلا وی کفر نکرچیا تشتکی وصل هولی هیا راستیا که وصل هولی هیا پشتگره که وصل هولی هنن اولی خواه امریکایی کنا بکن زحمتی هیا فلان نکری کنا نگوت واو اف یا بریز اجلان لاولی نکری نگوت یه عصرن مانیفستو سو ما فی کسی نینجره بیجن عصرن مانیفستو سو وقتا داخانیا بریز اجلان چیه چاو ناولی کریه بلویه وقتا از در کفم شته بیتر بویجم عصر مانیفستو سو و ایدم بیجنا اورنه مانیفستو سو مالا مخرب یهر مالا خورونه احمد پلدا gelek spas Roni. Ez du tişta şte pırsım. Yek meseleye İngiltere tebas kirete numune daye hevaleki itirazı vi heye. Eji tevlivi dibim. Devleta Türkiye devleteki rojata navine hükümeta İro ya AKP bermaya Osmaniye Osmani çevaku hilveşya serubim bu Tayyip Erdoğan jî pir hed kare hilweşe. Yani tu demokrasiya li Türkiye çewa dişibînî İngiltere demokrasiya 100 salan ya İngiltere pir kûr e. İngiltere ji Hindistanê bigire gelek welatên Asyayê li rojata navîn xwedî dewletekî xwedî tecrübe ye. Di çareseriyê de natirse. Bi Îrayê re jî li hev dike, Skoçya re jî li hev dike, İrlanda re jî li hev dike. Pir rehet dikare li hev bike ji ber ku İrlanda xwedî kültûreke demokratîk e. Destûra bingehîn ya İngiltere jî tune ye. Tamamen bi urf û adeta bi rêva dişin. Yani tişta dibêjim kevneşopiyekî kevin heye. Kültûrekî kevin ya demokrasiyê li İngiltere heye. Di wê manê de dewleta çadır, dewleta kemalîst ku tamamen kopyayekî pir sexte ya İngiltere'ye tu çewa dişibînî İngiltere ez şaşmam. Ew hevalekî jî wisa dibe. Ew yek ya din jî ya din jî ev e. Tu her duye bi hev re dikarî bersiv bidî. Çima hevalên me rêveberên tevgera Kurd şûna ku biçin bi civakê re civînan çê bikin daxwazên xwe li ser civakê ferz bikin di şûna vê yekê de çima ji civakê daxwazan nagirin. Mesela civak weke referandumekî biçûk fikrê civakê bigirin. Mesela niha em wisa dikin. Ême hevalê ku vê dirê tişta dinivîsînin civak e, millet e. Derdê wan birînên wan hene. Mecbûrin bibêjin. Eger em nebêjin ji me re din xebera. Eger ez bi gotinê wan parve nekim ew ji me re bidin xebera ew ê carekî din neyên qanala min temaşe neke. Mafdarê jî. Çima temaşe bike? Çima tenê godar bike? Mecbûr e xwe îfade bike ku ez jî îfadekirina wî dayînim ser ekranê.
اجرا بم درمان اربج بو جواکی جوسای حوالی ما چما ناچن referandum çenakin gotine civakê nagrin û naşînin ber rêzdar wê jilan bêjin binêre yani civak cuda fikre şert û mercên derve pir cuda ye. Ahmed Pelda tu her duye jî dikarî bersem. بله مثلا بریتانیا انگلتره من ویا باید نکو انگلتره پیشکتی روبری ترکیه بکن yani düm netev mesela İrlanda و Bakü İrlanda و İngiltere yani dü anine disa İspanya baskı mı dat endkarın Kolonya jibejin dkarın Hindistan jibejin Sri Lanka jibejin yani gerek jar endkarın bibejin yani mesela haremi bir via باید gavak dü aniye ben netev dü netev şerhe bin ya dü bavermendi şerhe bakın Eniyadını hemberi veyahut komiser hevdike. Yani mesela şerri İran ve Irak'ı da jî. Yeki ala Şiiti girt, evedin ala Sünniti girt ve yekti yapıp bir avayı parastın. Halbuki her rejim nafada en beşi problemi var. Joku gavak evşer kediya ve vakti perspektif var jî derket mağuli ve rejima Saddam çu. Mesela evet yani dve çerçevede azledin. Vekidin evnim bu. Yani perspektif vek ideolojik Pişraç elbijat tekçültüne disa demografiya Türkiye demokratifiye ke ber ve homojenite çuya hamu asmire kirne hamu bişatına Alevi bile girseye ke mezine hamu edi buna boçuka devleta Türkiye tene ve gabiye muhalif Kürdün o devleta Türk muhabir hamu aniyen judaji hemberi Kürda ev kirne reyxistine estkazım veya bilim zimaj ber ve ne karne helveşine ke Türkiye vek ya Embejin Mısır, Afrika, Bakır Afrika, Libya'ya yani Suriye wana nişan bedin. Dinamik ve cudana. Hırvaşını ve cumhuriyet. Yekşe veya bir sandım. Bir hemberi Türkiye devlet ekran NATO'ya. Şimdi ne Hindistan NATO'da Paris'e. Ana mesela Dibejin NATO'yu derkinin falan filan NATO işte kusatı ne? NATO devlet ekran ve Türkiye'de hazır ve yaş bakartine. Mesela beri Suriye, Efşer'e ÖSO yani ÖSO Türkiye CIA amadekirin eğitim donat programı falan filan proje ekran NATO'yu. Hiç Türkiye perçeyi koyuyor. Pişko nekne meseleye kadını. Tu berse de persamana davi ama veji bibêjim ew devleta ku tu dibêjî endamên NATO'ye li hember vê devletê Amerika bi hezaran çek û silah da Kurdan li hember vê devleta NATO'ye qesede dikim. Yani Amerika jî ji NATO'ye derdikeve NATO serûbin dibe çünkü Amerika yani hêzên Amerika dibe hevalê Rusya'yı. Yani manaya NATO'ya li ortaya nemaye, devleta Türk li ortaya maye. Bedran evin xandine ke zuye. Tamam. Tamam. Yani emcaraki dijit karın servi esas taybet ya hemberi Türkiye bu ya hemberi tişteki emvaj karın roja kadın sana karşıtmış belki Türkiye Amerika bawa diplomatik Türkiye'de da seknandın yani. Da seknandın. Meseleye kadın yani. Belki evci tekliya NATO'ya evet Amerikan NATO'cularına kadar. Beri veren bejin siyaset müjareki direce hükümete merak tuttum. Naha ya dine işte kalkır ya civati juhu mesela devir avaya dahvazya yani meseleye ki kurda ya nafuye ya gringe ya bengehine avaya. Ciberku mesela öcanji revşe ava şikayet ke eşu azara xotine zaman beje gereka bu herinin rayadarın sazı dezgahın cem depersin em çapen men yapacağım dibejin gerekçilerini bu herin ha qalibek çeviye ne kanı ya bu herin dahvaziye ki öcan mesela bir öcan BP vajoy çerçekası aliye ki şehre devleti bu kartine aliye dineji dahazır rexsina xu sazı dezgahı xu bu herin meclis avakirin komer bun bere xısın meclis gerektiş guharin serne ketir Pırskak ama evet yani niyet baş, niyet PKK baş, niyet sazı dezgah baş, şahsaj baş ama şu struktura yani bine sazı yapılmış yani kalıbı bir şey bu bir gerek emkurt perdar akıl bu güvenli. Jibo ve PKK beş perdeyna ser ardı derke ve piyasayı rasta beşin devsa dem partide rayadarın PKK eğer defetçi ve bakabıtın bu vaktiyen bir kadar nece karar yetiştiği bakın. Vekile jbeku şerre Vekila tiştedin ucube derdik evet. Van xatan da hen cuda hezci berjevandı Paris hani ne devlet berjevandı Paris'in nizam rayadarı cuda komutanın çen hadiye kerek ve müdahale ya korucu hani devletin istihbarat hani tebliğe çevirip bu viyaj çok önceden hazır bir benesaziyet bu göre serke ve sernek ve tiştekidir. Ya da önce peşin biber.
نها لبر ام gelek tişta ev dikin çava dibêjim ronî ji ziman em hin tiştan dibihênin hin agahiya top dikin hinekî tecrübeyê me henin û bê derê em fikrê xwe parve dikin net bey wênekî sedî sed mutlak rast be rastî ne mümkün em bînin ziman ew qahêza me tune ye lê em dikarin hin hinekî fikrê xwe hin caran erênî hin caran neyînî yani aynı tiştekî mijarekî ayê wê erênî jî heye neyînî jî heye per alî lê binerin ne mühime ne giringe ki ez Ahmet mutlak rastiye bibêjim ez tiştê mükemmel bibêjim yan ji ronî em min fikra parve dikin însanê xwe re ev cam ez mesela wê derê rexna jî dibînim hinekî qehra wan tê hêrsa wan tê pesnê wan hene ser çavan bi dilekî saf em vana parve bikin û vana bînin ziman em jî zeral dibin û însanê me jî zeral dibin bi vî avayî rayeke vekirî rayeke fikrên vekirî em dikarin ancak gava pêş ve bavêjin û hinekî hin tiştan zeral bikin êş û azarê xwe bînin ziman bibêjim û spasiyete bikin gelek spas hevanno di demên pêş me de em difikirin bi tevê Ahmet Pelda weşanên hevbeş çê bikin rûpela wî ya YouTubeê jî hûn bişopînin ji kerema xwe re bikevînî bibînin ez ê rojekê din dîsa reklama yani weş rûpela wî bidim naskirin a YouTubeê û ronî riha jî ji xwe her hefte em bi hev re weşan çê dikin ama rûpela wî jî ya rastî mehê nedîtiye rûpela wî jî divê bi rêk û pêk bibe bi wî re jî em weşanên hevbeş çê bikin ez pir dixwazim min e ez ê hevalê xwe rojnameger bi wan re weşanên hevbeş çê bike hem rûpela wan da were weşandin û hem ya me de ez pir dixwazim em van nîqaşan pêş bixin çûkî çapemeniya Kurd muheqqeq dibe pêşkeve yani bi vî şeklî nabe em pir lawazim pir zayîfin televizyonê me jî rojnamê me jî kanalê me YouTubeê ji qet tune ne hevan ji we re spas dikim ronî Ahmet hûn tiştek dibêjin em bi dawî bikin Ez ê digotina bikim ji bo tam ez dibê çi navesta min fam bibe yek mesela nêrgiza da yanî min çi got çûkî ji ber îmralı ji me re bûye ciyê êşê bûye bêndera êş û elem û tiştekî mezin ji bo gelê Kurd ji bo me nêrgizê wê bixwînin bi êşin lewra min ewanî ziman ez min ew zelal kirûşîn da ev pêvajoya tê meşandin bangewaziya bi rêz Öcalan bi taybet ya li PKK ez gelek cîda dibînim bi taybet ez gelek cîda dibînim yanî dewlet Kurd û dewlet li hev bike nekin hewceye zaten banga bi rêz Öcalan zaten li holê ye rêxistina azadiyê rêxistina tevgera gelê Kurd dibe çi hewceye xwe nûh bike ev tiştekî gelek xuya ye û demeke dirêj ye em ciya vana tîne ziman adin jî ez dibêjim qey tiştê herî mesele gelê Kurd tam niza çi dixwaz gelê Kurd serî wî ne zelalê tam nizanî çi dixwaze niha tiştê ez jî ji bo te sewal kim ji te an ji Ahmet ez bibêjim çi dixwaze ne gelê Kurd ha rêveberên gelê Kurd tevgerên gelê Kurd bi taybetê Bakurê Kurdistan ronî milletê Kurd çi dixwaze kivşe erê ew kivşe ez qala yên qedera gelê Kurd nifsîne wan dikim taybet ez qala Bakurê Kurdistanê dikim niha û Rojavayê Kurdistanê çi dixwazin çi rê diber gelê Kurd ne diyare yanî di nav 10-15 sala da hew qas guhertin serê mirov doj dike meseleye tu ev ciwanê nûh radibin tu van ciwanana çi pêşwandin hava ciwanana nizanin tam wî çi bixwazin ne diyare keça min niha 13 salî kevî 13 salî nizanin tam wî çi bixwaze û dibe çi seroka podin nifsîne li ser şortê xwe Serhedîn Demirtaş di nifsîne û nizanim dibe çi viyan peyman di nifsîne û di nifsîne lê bi rastî nizanin çi dixwaze ji ber gelo ez jî bi xwe nizanim ji re bêjim em çi dixwazin hewceye ev ji me re xweşikirî diyar bibe em hatine demeke ke wî sala mêzeke em sê kesî niha yek bawer dikim li Holandayê yek nizanim li ku ye yek li ku ye em yek li Swîsranê em kanin hev re peyvîn û tiştekî mirov veş yerê nemaye êdî tiştekî mirov kanin bibêje ez ê nehêlim kes pê bihesin nemaye hewceye Kurd ji me re bibêjin em vê dixwazin em vê de îsrarin qediya proje nihayî projeya Kurd çi ye ev ji ne diyar e spasiya Ahmet Pelda dikim spasiya te dikim mamoste şêwrek xweş bû ez xweşkê baş bûm mala te spas gelek pirsê heval hene heval no bêhlin ji bo rojekî din îşev em pir westiyane bes e
وان هر دو هوالی ما احمد پلدا رونی روحا هر دو جیتن بمرانه قد مرخ نکن و برسی بدن پرسیوه هوان نو زور سپاس به هویا روژین خوش آزاد دم باش شب باش